Mêvana surprîz. Ji zivistanê re hindik mabû. Wekî her sal wê salê jî moriyan ji bo haziriya zivistanê tov didan hev. Lê belê yek ji wan ji hemûkê din bêhtir dixebitî û navê wê Anabel bû. Haşta çarxa te. Anabel her tim bi dil û can alîkariya kêzikên din ên bêxçe dikir. Lê yekî jî ji wan heta niha jê re spasî nekiribû. Tu yê ji vegera xwe ya Moristanê bimênî Anabel. Oh, tu pir baş î Betê. Betiya Moz û Leriyê Spî qerar dan ku ji bo Anabelê şahiyeke mezin li dar xin. Lê me tenê kêzikê ji baxçe dawet bikin temam? Ez dixwazim hinek hingiv veqetînim da ku jê re bibe suprîz. Lê heta şahiyê divê kes jê re behsa vê suprîzê neke. Belê, pir girîng e. Divê bi tu tiştê nehese. Lê belê wê kêliyê Grêtaya Kulî ji wir derbas dibû û gava wê tiştek bibîsta ne hêsan bû ku ew tişt veşartî bima. Ev çi ye wisa bêhna xwe jê tê? Tişt nîne. Tehmetînkek e. Tehmetînkekî Van nameya biçûk. tev ez ê belav bikim. Û çi maseyek xweşik e û çi pasteyek delal e. Xêr e, rojbûna yekê ye. Ji bo yekî ku ne ji baxçe ye. Mêvanekî surprîz. Hûn min jî dawet dikin? Belê, tu jî û hemû kêzikên ji baxçe jî. Ji kerema xwe van dawetiyan tev belav bike. Hûn dikarin bi min ewle bin. Hê, Şahî divê tu ji ha? bîra nekî ku Annabelê dawet bikî. Helbet, lê belê deqeya dawî. Li mala Betiyê şahî heye û pasteyeke ew qas mezin Pir baş heye. e, ji xwe ez pir birçî me îro. Şahiyek li mala Betiyê pir baş e. Ez bawer im ku ew ê min jî dawet bike. Mîvana surprîz kî be jî ne xem e. Kesa herî bi cazîbe ez im. Saet di pencan de gava roj ji ser qamîşan here ava. Partî! Ha? Ev kî ye? He? Tu li tiştekî digerî? Na, na. Yanî erê, digerim. Li min bibûre, tu name ji bo min hene îro? He, ka ez lê binerim. Ernie, Boris, Fiona. Belkî peyamek hebe Benny. yan jî dawetiyek. Û bibûre, xuyayê tenê kêzikên ji bexçe hatine dawetkirin. Wê Xwedêyo ez ji bîr kirime. Anabel ne werî bibêje bila gazî min jî bikin. Lê heke wan ew bidîta, wan dê bi xwe gazî wê bikira. Min got divê ku alîkariyek divê yan jî çend tov lazim in. Ez şorbeya tevan xweş çêdikim yan jî hewce be karê malê. Tamam ez ê paqijiyê bikim. Na, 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 îro na. Belê, bibore lê îro pir karê me heye. Lê belê uff. Gelo min çi şaşî kir? Belkî divê min negota ez ê alîkariyê bikim. Yan jî belkî kêfa wan ji şorba tovan re nayê. Tu jî mir nayê Anabel. Ha, gazî wê nekirin. Helbet gazê wê nakin, ew xizmetkar e, hele li halê wê binerin. Gava ku mêvan tev hatin, Betty û Larry ji nişka ve bi xwe hesiyan ku wan ya herî girîng ji bîr kiriye. Annabel, me ji bîr kir ku em gazê wê bikin. Annabel! Annabel! Êdî qebûl bike. Ji xwe hevalekî te tune ye. Ji xwe tu layiqê vê yekê, tu ancax baran bidî piştê xwe. Surprise! Û ji bo mêvanê me yê taybet Annabelle Maya Comert û Dilavan. Her bijî hevala hêja. Her bijî Annabelle. Mêvana taybet ev e. Di jiyana xwe de cara ewil bû ku Anabella Morî demekê xwe rehet hîs dikir. Lê demeke kurt. Wê, wê, divê ez vegerim Moristanê. Qesekî din jî bimîne. Tûrkê min. Tûrikê wê vikî vala bû. Lê dawiyê. Surprise! Kerem bike pasteyek Ez ji te re bihinge. parfûmek Anabel. Ji xwe re bi kar bîne. Ha ji te re nigêrek. Ev jî salikekî min destê xwe çêkir. Mala we ava gelek spas hûn tev hevalê min ê pir hêja ne. Oxir be Anabel. Oxir be. Lê viyan bisekinin. Heke hûn rojekê moriyekê bibînin ku diyarî û gerik û parfûmek daye pişta xwe û diçe, bizanim ku hevalên wê yên ku ji wê pir hez dikin hene.